Tê Mesiha. Haleluya. Xwedayê me, Xwedayê me hêja ye, Xwedayê me pîroz e. Xweda dixwaze îro em hişyar bin. Çima? Ero dixwaze gotinekê ji me re bêje. Namayek wî heye dixwaze bigihînê her yekî ji me. Dixwaze ku em qulaqê xwe vekin, em dilê xwe vekin, em hişyar bin da ku em gotina wî bibîsin. Ero Xweda ti carî tiştekî li valayê nabêje. Dema ku Xweda tiştekî dixwaze bigihînê ve, tiştekî em pir bi hewceyê wê ne. Xweda dixwaze me pê pîroz bike. Amîn. Nameyê Xwedan îro pirsik e. Ev pirsa hanê dibêje di dema zordariyê de, di dema zordariyê de, di dema fi weqt al-ittihad, di dema zordariyê de ji Xwedan çi tê pirsîn? Di dema ku îttîhad heye, zordarî heye, em çi pirsa ji Xwedan dikin, em çi ji Xwedan dipirsin, em çi jê re dibêjin? Kerema xwe em telîfonê xwe bêdeng bikin, wek ku Efrîniya Efrînî dibêjin, em bikujin telîfonê xwe, me'lûm Xweda dibêje mekuje lê telîfona xwe îro bikuje. Xweda di rê de bê bikuje telefona xwe. Di dema zordariyê de çi ji Xwedan tê pirsîn? Em çi ji Xwedan dipirsin? Em çi jê dixwazin? Em hewara me a ku em digihînin Xwedan çi ye? Xwişka min a ku anha tu deng dikî, tu dikarî çîroka xwe tecîl bikî heya ku em civînê xelas bikin? Ji ber ku dengê te digihê ba min. Em tişkekî bêdeng bûn kerema wî. Haleluya. Xwedan vê pirsê dikê nav destê me de. Ji ber ku her însanek vê pirsa hanê ji Xweda dikê, ji xwe dikê, ji nefsa xwe dikê, em ji hev û din dikin. Di dema zordariyê de çi ji Xwedan tê pirsîn? Dema ku dema ku Xwedan em karin bêjin Xwedan çi dikê? Dema ku mirovahî wexta ku mirovahiya însan ji însan tê tê standin Xwedan tu çi dikê ya Xwedan? Wexta ku îro zordarî li min dibe, wexta ku îro mirovahiya min ji min tê standin عندما تؤخذ إنسانية الإنسان Xwedan tu çi dikê? Mane bi te, bi gotina te her tişt hatiye hatiye afirandin. Tu çi dikê ya Xwedan di vê dema hanê de? Destpêkê werin em pirsna ji xwe bikin. Em ji nefsa xwe bikin. Dema ku dîroka mirovahî, dema ku dîroka mirov, tarîxa însan, dema ku dîroka mirov tê perçiqandin, dema ku însaniyeta te tê perçiqandin, tarîxa te tê perçiqandin, baweriya te çi tê de dimîne? Çiqas bawerî li ba te dimîne? Em bêjin baweriya te bi Xwedê çiqas dimîne? Baweriya te bi însaniyetê, bi mirovahiyê çiqas dimîne? Wexta ku dîroka te li ber çavê te tê perçiqandin, wexta ku mirovahiya te tê perçiqandin li ber te, ji te tê standin, tu çi dikarî bikî? Dema ku navê te, zimanê te, axa te û ewlehiya te ji te tê standin, wêneya Xwedê çi jê dimînê di serê te de, di fikrê te de? Çi ji sûretê Xwedê di serê te de dimînê? Li ber çavê te, navê te, zimanê te, axa te, ewlehiya te, emana te ji te tê standin. Û dinya li derdora te dibînê û sekinî ye. Bêdeng e. Tiştekî nikare bêjî. Dikarin bes naxwazin bêjin. Di wê dema hanê de sûretê Xwedê, wêneya wî di serê te de çiqas dimînê? Çiqas ji wê dimînê? Gelo tev diçe an jî çîşkek ji wê dimînê? Çiqas jê dimînê? Xetera rastî Gelo xetera rastî, xetera rastîn a zilmê, xetera rastîn a zordariyê, xetera rastîn a ku dema ku tu dibînê mirovahiya te, axa te, zimanê te, ewlehiya te ji te tê standin, xetera vî tiştê hanê tenê mirin e an jî xetera herî rastî ji wêna dema ku. Ew di hundirê te de, xerabiya ku di hundirê te de çêdibe, xetara wêna dema ku dilê te an jî zirara a ku bi dilê te dixe. Kîjan bêtir xeter a? Tenê kuştin an jî hîn tu sax î lê ji hundir de tu miriya, ji hundir de tu parçe bûya, ji hundir de dilê te bûye parçe parçe. Kîjan xetertir a? Carekê însan bimire an jî di her deqeyê de însan mirinê li ber çavê xwe dibîne. Însanê ê ku di her deqeyê de temenî dike ku bê kuştin, bimire, ne di vê dinyayê de bê. Û Bûlus carekê got ku Ez bi Mesîh re bim ji her tiştî çêtir e. Kîjan xetera wê zêdetir e? Mirina carekê an jî mirina ku însan roj bi roj dimire? Mirina a ku însan dilê wî parçe bûye, kîjan ji wan xetertir e? Gelo bi rastî Xwedê bêdeng e? Heta ku em van Xwedê dikin, wek ku neqla çûnê min got, Nivîskarê Zebûrê dibêje, Beya Xweda me heya kengî tê min bihêlê? Heya kengî? Bi rast rastî Xwedan bêdeng e an jî şêweya bêdengiya Xwedê em tehmûl nakin. La nestati'a tehemmul semt Allah. Heta ku em dibînin Xweda bêdeng e. Di demê zordariyê de, di demê êşekê de, di dema xerabiyê de em dibînin Xweda bêdeng e. Ew rast bêdeng e an jî Xweda tiştekî dike em nizanin bê çi ye. Di dema wê de em ê zanîbin, di wextê wê de em ê zanîbin. Xwişk û birayê min kitêba pîroz şerm nake van pirsê hanê van pirsa bike. Û rê didê me ku em van pirsê hanê bikin. Ew rê didê me û qebûl dike ku em van pirsê hanê bikin morix, bikin termîm. Em bikin stran. Qebûl dike em bi van pirsê hanê dua bikin, em bikin qîrîn, em van Xwedê bikin. Qebûl dike. Ji me re rê ji me re vedike. Û şerm nake ku ev pirsê hanê an jî ev xerabiyê hanê di kitêba pîroz de, di gotina Xwedê de em bixwînin û em bibînin. Rê li pêşiya me vekiriye, pirtûka Xwedê li pêşiya me vekiriye, em dikarin Em wan pirsa bixwînin wek ku çêbû di wê dema halê de, aniha jî em dikarin wan pirsa ji Xwedê bikin. Xweda qebûl dike ji ber ku ew dizanê êşeka di dilê te de çiqas mezin e. Di Zebûra 137 de ez ê du ayeta bixwînim, ayeta yekê û ayeta çaran. Zebûra 137 ayeta yekê dibêje, Em li keviyên çemên Babîlê rûniştin û em giriyan. Me stran, me Sîyon bi bîr anî û em giriyan. Em li em li keviyên çemên Babîlê rûniştin û me Sîyon yanî bajarê xwe, me welatê xwe bi bîr anî û em giriyan. Wexta ku welatê me hat bîra me, em giriyan. Di ayeta çara de dibêje dibê ma li warê xerîbiyê Em ê çawa dika em ê çawa karîbin strana Xudan bêjin di warê xerîbiyê de? Çawa em ê karîbin morxên Xudan, strana Xudan em ê bêjin? Îro Xudan çîroka neteweyekî datînê pêşiya me, ew şabê hanê, ew neteweya hanê tiştê bi wan re çêbûn wek wan tiştê hanê bi me re jî çê çêbûn û çêdibin. Welmê dikim ku çê nebin. Lê ew neteweya hanê, ew şebê hanê, tiştê ku bi wan re çêdibû, îro em Kurd bi me re jî çêbûn û çêdibin. Çîroka neteweyekî ku êşek pir kişandin di dîrokê de. Pir êşek kişandin. Wek ku îro em pir êşeka em Kurd em pir êşeka dikişînin. Neteweya çîroka neteweyekî ku bêhêvî Bêhêvî mabû û pirs dikir. Bêhêvî mabû û pirs dikir ya Xwedan ma tu li ku derê yî? Ma ev tiştê ku bi me re çêdibe tu qet tiştekî ji wan nabînî? Wê neteweya hanê, wî şebê hanê ev pirsê hanê ji Xwedan dikirin. Ev hawara wan bû ji Xwedan re. Ya Xwedan ma tu li ku yî? Ev tiştê ku bi me re çêdibin ev tev qey tu yekê ji wan jî nabînî? Di yekên ji di yekê ji wan de jî tu bi me re nasekinî, tu bi hawara me ve nayê. Xwedan vê çîroka hanê de tînê pêşiya me û di vê çîrokê de em dibînin çawa milet. Ji Xweda pirs dike lê dike hewar û em dibînin jî di eynî çîrokê de çawa Xwedê bi rastî karekî dike lê ne ew karê ê ku milet li benda wê bû. Em timî wexta ku em ban Xwedê dikin em dibêjin Xwedan aniha. Ya Xwedan xelasiya xwe bişîne aniha. Ya Xwedan şefayê bike aniha. Çê dibê, pir cara çê dibê. Lê Xwedan dizanê yê çi bike û kengî yê bike. Ew dizane. Ew bi dem û cî dizane. Dizane yê kengî wî tiştî bike û li ku derê wê wî tiştê hanê bi cî bîne. Çîroka gelê Xweda ê ku hatibû sebîkirin, ê ku Babiliyan wa sebî kiribû. Em dibînin ku sebî, sebiya Babiliyan ji gelê Xwedan re ew ne tenê Têkçûneke leşkerî bû, yanî lem yekun ew lem lem yekun sebî mucerrede hezîme eskerîye, ew ne tenê ew bû. Lê belê em dibînin ew hewldana jêkirinê bû an jî yanî muhawelet mehw. Tiştê ku Babiliyan dixwest ku bi gelê xwe da bike, dixwestin ku wana mehw bikin. Ji dîrokê wana rakin ew Nema yek careke din di dîrokê de hebin. Em dibînin ku tiştê Babiliyan dixwest bi gelê xwedan bikin, jêbirina nasnameya wa, mehw hewiyetehum, jêbirina dîroka wan, jêbirina perestina wan. Wekû îro bi me jî dixwazin ku bikin. Hewl dan û hîn hewl didin. Dixwazin ku bikin vî tiştê herême me. Ev tiştê hanê ê ku bi wan re çêbû îro, berî ana û îro jî bi me re çêdibe. Di Zebûra 137an de a ku me xwend, em dengê dilekî birîndar dikin. Dilekî birîndar e û dike hewar. Em li keviyên çemên Babîlê rûniştin û me welatê xwe bi bîr danî û em giriyan. Ma strana Xwedan em ê çawa karîbin di warê xerîbiyê de bêjin? Dilekî birîndar e û dike hewar. Em dibînin ew neteweya hanê çi dikir, nabêje Xwedan qenc e û em ê tehmûl bikin. Em dibînin ev neteweya hanê dibêjin çawa em ê karîbin strana Xwedan bêjin? Me welatê xwe bi bîr anî û em giriyan. Strana Xwedan me çawa karîbin bêjin? Em ê çawa karîbin perestina Xwedan bikin? Em ê çawa karîbin em em jiyana xwe derbas bikin? Çawa? Nabêjî Xwedan qenc e û em ê tehmûl bikin. Gelê Xweda, şe'b Allah. Yê ku Xwedan gelek keramet, gelek mucîzet li ber wana çêkir. 40 salî bi wan re bû. 40 salî kincê wan û pêlavên wan ji wan nehatin kirin. Xwedan 40 salî bi wan re bû. Tiştekî ecêb bi wan re kir. Dinya û alem bi wê netewaya hanê bihîstin ji ber ji ber çi? Ji ber tiştê ku Xwedayê wan bi wan re kir. Sekinîne îro çi dibêjin? Divêya Xwedan me kanî te. Welatê xwe tênin bîra xwe û digirin, digirîn. Û dibêjin, Çawa em ê karîbin strana Xwedan bêjin? Çawa em ê ternîma ji Xwedan re bêjin? Em ê çawa em ê çawa karîbin perestinê ji vî Xwedayê re bikin? Yanî dibêje em nikarin. Em mane, em bêdeng mane, em rûniştî mane, dest û lingê me girêdayî ne, em nizanin em ê çi bikin. Ban dikin ji Xwedan re dibêjin em ê çawa jiyan bikin? Keyfe seneîş? Ev e gelê Xwedan. Û eynî ev tiştê hane îro bi gelek Kurdan re çêdibe. Ez bawer dikim bi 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 95 heke ne zêdetir bê jî bi 95 di sedî de ji Kurdan îro ev tiştê hanê bi wan re çêdibe. Ya Xwedan em ê çawa perestinê ji te re bikin? Ez li we ecîb dimam, dimam di dema morxa de çepkê we û lîliyê we yanî li ser tiştê ku ez nabêjim şaş e. Şikir ji Xwedê re ev hêza hanî li ba we heye. Ev yanî ev kelegerma hanê li ba we heye. Ez Xweda şikir dikim li ser vî tiştê hanê ku li cem we ye. Xwedê we pîroz bike û hîn jî ez bawer dikim Xweda niyê hîn bêtir quwetê bide me ku em bi em pesnahiya wî bidin, em bi wî şa bibin. Ji ber ku şabûna me ne bi tiştê derdora me çêdibe û şahiya dilê me ne ji tiştê ku li derdora me çêdibe tê, lê şahiya dilê me ji baweriya me ye, ji Xwedayê ku ketiye dilê me de. Şahiya dilê me ji wê derê tê. Ja ev netewaya halê va ban dike ji Xwedan re. Çawa em ê strana ji te re bêjin, em ê çawa perestinê bikin, em ê çawa îda bijîn. Çîroka vî gelê hanê. Babilê dixwest ku dixwest ku neteweya Xwedê ji dîrokê mehû bike. Dixwest ku dîroka wê, dixwest ku navê wê, dixwest ku perestina wê ji wê bistîne, nasnameya wê, hewiya wê na ji dîrokê winda bike. Li vê derê nuqteke gelekî xeter heye. Nuqta xeter li vê derê gerek em fêm bikin. Zordarî, îttîhad, ew ne tenê kuştina bedenê ye. Lê belê zordarî ew e dema ku fikrekî kujer di serê însan de diçînê, yezra fî eqlil însan fikra qatîle. Musîbet di vir de ye. Ev nuqta hene ya ku gelekî xeter e. Kîjan e nuqta? Nuqta wexta ku di serê însan de tê çinîn û Xweda nema karê tiştekî bike. Tişt di destê Xweda nayê. Wexta ku ev fikra hanê di serê te de çêbibe, kesê ku dixwestin te bikujin te kuştin. Tu bi rastî mirî. Wexta ku tu dibînî û Xweda tişt di destê wî nayê. Xweda tiştekî nikare bike. Kesekî nivîsan digot, dibêje, Windabûna hêviyê ne ji êşê bi xwe tê. Windabûna hêviyê ne ji êşê bi xwe tê, lê ji ku derê tê? Dibê lê windabûna hêviyê ji windabûna wateyê di nav êşê de ji wir tê. Yanî ez bi erebî bêjim أزمة الرجاء لا تأتي من الألم نفسه بل من فقدان المعنى داخل الألم. Êşek heye bes em nizanin ji bo çi em diêşin. Zordarî heye bes em nizanin ji bo çi. Zembê me çi ye? Guneha me çi ye ya Xwedan? Pir cara em vê dibîsin. Guneha me çi ye ya Xwedan? Çima ev zordarî? Çima dixwazin me ji dîrokê rakin? Çima dixwazin nasnameya me, hewiya me mehû bikin, ji me bistînin? Çima ya Xwedan? Windabûna hêviyê ne ji wir tê, lê windabûna hêviyê wexta ku di nav êşekê de mane nîne, ti mane tune ye. Ez nizanim bê çima ev tişt yenê çêdibe. Mirov Temam dike ev kesên nivîskar û dibêje, dibê mirov hildiweşê ne ji ber ku êş êşê dikişînê. El însan yenhar ne ji ber ku êşê dikişînê. Lê ji ber çi? Dibê lê ji ber ku ew êdî di nav êşa xwe de pêşerojeke vekirî ji Xwedê nabînê. Pêşeroj musteqbel. Pêşeroja me bi Xwedê re çi ye? Siba wê çi çêbibe ya Xweda? Vaye îro gelek xerabî hebû, ê siba çawa be? Heke îro û me digot yanî gereke roj ne an jî dem ne xweş em derbas bikin, vaye hevqasî zilmîtî û xerabî çêbû, ê siba çawa bibe? Ev tiştê hene gelekî însan dişkînê. Ev tiştê hene gelekî xeter e wexta ku di fikrê însan de hebe. Lê tiştê ku Xweda bi wî şebê hanê re nekir, dema ku ew şebê hanê gelê Xwedan dikir qêrîn, ban dikir, ji Xweda pirs dikir, Xweda çi bi wan re nekir? Bala xwe bidinê de. Tiştê ku Xweda bi gelê xwe re nekir, di cî de dawiya sebiyê neanî. Ya Xwedan em hatine sebîkirin, were ya Xwedan me azad bike. Xwedan nehat di cî de ew azad nekirin. Ew sebiya hanê di cî de xelas nekir, nesekinand. A di diyan jî Xweda Babil nehilweşand di heftiyekê de. Lem yusqit Babil fê isbûa. Ev tiştê yanî nekir. Ne sebî sekinand di cî de û ne jî destê xwe avêt û Babil ji kokê, ji erdê rakir. Xweda ev tiştê henê nekir û ne jî di heftiyekê de. A sisiyan jî Xweda nehişt ku ew gelê hanê, nehişt ku gelê wî zû bi zû vegerê Orşelîmê, vegerê welatê xwe. Ew ê ku li keviyên çemê Babîlê rûdiniştin û welatê xwe bi bîr tanîn û digiriyan û ban dikirin ji Xwedê re, Xweda ew zû bi zû venegerandin welatê wan. Pir sal derbas bû. Ev tiştê hanê gerek em ji xwe re ders bistînin. Gerek em ji xwe re ders bistînin. Erê rast e hinekê ji me re bêjin ev bû gelek sala em ji welatê xwe re dua dikin. Xweda dizanê kengî wextê wê û li ku derê û çawa yê çêbê. Xweda dizanê. Çima Xweda dizanê? Ji bo Xweda ew pêşeroj di nav destê wî de ew dibînê. Musteqbel ber çavê Xweda yê wek ku aniha çêdibê. Ji ber vê ya têke nav destê wî de. Madem ew madem tu bawer dikî Xweda qenc e, Xweda salih e, tu bawer dikî Xwedayê te qenc e îcar têke nav destê wî de. Ti carî xerabiyê ji te re nayînê. Xerabî ji aliyê Xwedan de ti carî nayê. Ji ber vê ya têk nav destê wî de. Çima Xweda ev tiştê hanê bi şabê xwe re nekir? Ev tiştê hanê Xweda bi şabê xwe re nekir? Ji ber ku gelekî muhim e em bi kûrahî vê nexta hanê fehm bikin. Ji ber ku baweriya zarokana, el-îman el-tufûlî, tê hilweşandin dema ku hêviya me Xweda nake. Ew hêviya em dixwazin, ew tiştê ku em ji Xweda dixwazin, Xweda di cî de nake. Baweriya me hildiweşî, hêviya me hildiweşî. Lê Xweda çi dike? Xweda karekî kûrtir, Xweda dixebite û karekî kûrtir ji siyasetê li cîkî ji ciyan Xweda dike. Xweda ti carî nasekine. Xebata Xwedê berdewam e. Xweda bi berdewamî ji bo min û ji bo te û ji bo her însanekî dixebite. Ji bo rinda û ji bo nerinda. Ji bo mirovên rind, ji bo mirovên xerab Xweda bi berdewamî kar dike. Ji ber vê ya hanê gerek ev di serê me de be ino Xweda li ciyekî ji ciyan dixebite û karekî ji siyasetê kûrtir Xweda dike. Gerek ev hêviya me be. Xwedê çi dike? Bala xwe bidiye de. Ew dixebite ku gelê xwe gelê xwe bide naskirin, bi xwe bide naskirin. Xweda digerê û Xweda dixebite ku bihêlê şe'bê wî wî nas bikin. Wexta ku tu Xwedayê xwe qenc nas bikî û dizanî bê bi rastî Xwedayê te kî ye û çi dikare bike, tu gelekî bihesî. Tê zanîbê çi li derdora çi te çêdibe. Tê zanîbê çi çêdibe li derdora te û tê tê rojê xwe gelekî bi aramî, bi hidû tê derbas bike. Çima? Lano tu zanê dawî çi ye, netîce netîce çi ye. Çiqas xerabî hebe, tu dizanê dawî û netîce çi ye. Ev tiştê henê Xweda nekir bi wan re. Lê tiştê ku Xweda kir bi wan re çi bû? Bibîse. Em di Îşe'ya de, pirtûka Îşe'ya de beşa çilî û ayeta yekê vê dibîsin dibêje. Dibêje xemrevîniyê bikin. Xemrevîniya gelê min bikin. Xudan Xwedayê we dibêje. Bala xwe bidiyê de ew wî negot muşkile xelas. Şer sekinî. Xweda ev tiştê hanê negot lê belê got çi? Got xemrevîniyê bikin. Xemrevîniya gelê min bikin. Xweda çi dike? Xweda dest bi xemrevîniyê dike, dest bi taziyê dike berî guhertina ji derve de. Yanî berî ku wê guhertinê ji derve de çêbike, Xweda xemrevîniya te dike. Xemê wê wê qehrê, wê xemê ji dilê te direvînê. Berî ku ji der ji derve de guhertinê bike. Ji ber ku Xweda dizanê şabekî ji hindir de şikestî ye. Ew şabê hanê nikarê nikarê azadiyê hilgirê di wî wextê hanê de heger ji nişka ve ew azadî bigihê wî re. Xweda dizanê ku ez û te em nikarin azadiyê em hilgirin, em rakin di wê dema hanê de dema ku em ji hindir de şikestî ne û ji nişkê ve çi çêbû azadî ket nav destê me. Em ê çi bikin jê? Em ji hindir de şikestî ne. Em ji hindir de parçe parçe bûne. Xweda parçebûna me ji hindir de didirûyê. Bi hev dike. Xweda ji hindir de me çê dike, me ava dike, dûv re yê wê azadiya hanê têkê nav destê me de. Ji bo em karîbin em biparêzin azadiya xwe. Ji bo em karîbin em biparêzin û ji dest me careke din neçê. Ala xwe bidiyê de ev bû gelek salan heya ana çi qasî Xweda di nav me Kurda de xebitî û me ji hindir de çê dike, me ji hindir de ava dike û roj bi roj em dibînin ew azadiya hanê nêzîk dibe. Heger ji nişkê ve ew azadiya hanê têkeve nav destê me de û em ji hindir de parçe bûne, em ê em ê çi bikin ji wê re? Hîn em ji hundir de em çê nebûne. Bera ez tiştekî din nebêjim. Hîn em ji hundir de em çê nebûne. Em ê çawa karîbin wê azadiya hanê em ê bi dest xwe xînin. Îro bala xwe bid. Dîsa bê ku ez bi nav bikim. Bala xwe bid. Tiştê ku li derdora me çê dibe. Wala şabin hene azadî ket nav destê wan de. Lê ji hundir de parçe ne, xerabe ne. Nizanî çi bikin jê. Kesê derdora xwe dikujin, hewiyeta wan ji nav destê wan dikişînin, ziman zimanê wan ji wan distînin, axa wan ji wan distînin, kuştinê di nav wana de dikin. Ji ber çi? Ji ber ku ev ê hanê ê ku azadî birin ji hindir de gelekî parçe ne, ji hindir de gelekî xerabe ne, avakirin ji wan re divê ji hindir de ji nişkê ve azadî ket nav destê wan de, ji ber vêya bi xerabî pê kar dikin. Yên derdora xwe gelekî êşandin, zilm kirin ê derdora xwe. Bi sebeba çi? Ji hindir de hîn ava nebûne. Ji ber vê ya gelekî hêja ye ku Xweda bi hêvî bi me re derbas dike. Ji hindir de me çê dike, dûv re yê wê azadiya hanê têke nav destê me de. Di Îşaya de beşa çilî û ayeta 31ê çi dibêje? Yên ku li benda Xweda nin hêza xwe nû dikin. Xweda hêdî hêdî bi me re dişixule. Em jî li benda Xweda nin. Çi bi me re çêdibe? Hêza me hêza me nû dibe. Hêza em hêza xwe nû dikin dema ku em li benda xetata Xweda dimînin. Em li benda plana wî ne. Em li benda daxwaziya wî ne. Em li benda ku di wextê wê de Xweda ji me re çêbike. Roj bi roj hêza me zêde dibe, nû dibe. Ew kesê hane ê ku di fikrê wa de hatine ji bîr kirin, Xweda wa ji bîr nake. Ti carî Xwedan wa ji bîr nake. Dîsa di pirtûka Eşeya de beşa 49an ayeta 14 dibêje, Xwedan ez terikandim û axayê min min ji bîr kir. Şehbê Xweda, gelê Xweda dike xeyrîn dibê Xwedan ez terikandim, axayê min min ji bîr kir. Gelo rast e Xweda em ji bîr kirine? An jî Xweda kar dike, bi hêdî kar dike, her tiştî di wextê wê de ji me re tîne. Gelê Xwedan dibêje Xwedan ez terikandim, axayê min min ji bîr kir. Xwedan bersîvê dide û dibêje dibê ma gelo dibe ku dayik zaroka xwe bi şîr ji bîr re bike wê wê berde? Temam dike dibêje heta ew yanî ew dayik zaroka xwe bi şîr ji bîr re dike dibê lê ez te ji bîr nakim. Heta ku dayik ji dev zaroka xwe bi şîr berdê wê ji bîr re bike Xweda dibêjê te û dibêjê me tevan ez ti carî te ji bîr re nakim. Xwedan ji hestên êşekê kêm nake. La yuqellilullah min al-ihsas bil-elem ti carî jê kêm nake lê Çi dike ji wê ji wê ji wê hestê hanê ji hestê êşekê Xweda dixê dixê warekî ji dîrokê û ji êşekê firetir Xweda tînê ciyekî ji wir firetir û ji wir mestir kesekî nivîsan digot kitêba pîroz Xweda di kitêba pîroz de tebrîra xerabiyê nake lê çi dike Xweda radike tebrîra xerabiyê nake lê belê radike hildigirê û kişf dike Dide xuyakirin û paşê çi dike? Dest bi rizgariyê dike ji hindirê xerabiyê de. Yanî wexta ku miletê derdorê te zilmîtiyê te dike, xerabiyê bi te dikin, axa te ji te distînin, zimanê te hewl dikin ku ji te bistînin, wexta ku miletê derdorê te vî tiştê hanê bi te re dikin, Xweda ji nav wê xerabiya hanê dest bi rizgariya te dike. Ji ber vê ya gerek e em dilşa bin. Hino Xweda bi ser ku zilmîtiya li derdora me de çêdibe, Xweda karekî ji bo me dike. Xweda helbet tiştekî ji bo me dike, ji bo xelasiya me Xweda tiştekî dike. Xweda ne bêdeng e. Xweda me dibîne, Xweda em ji bîr nekirine. Tu carî me ji bîr re nake. Lew dayik ji dev zaroka xwe bi şîr berdê wê ji bîr re bike, Xwedayê me me ji bîr nake. Ev hêviya me ye. Ev tiştê hanê me dilşa dike. Yanî Xweda ti carî wexta ku xerabî te tê kirin ji dûr ve nasekine û li te naferce. Xweda di hundirê wê xerabiyê de ji bo te kar dike. Tê dikeve nav wê wê xerabiyê de û bi te re kar dike. Xweda nasekine ji dûr ve û lê naferce û nayê ji te re wilo şerheke felsefî ji te re wilo nake. Xweda bi te re dikeve wê êşekê de. Te re dikeve wê xerabiya hanê de. Û te ava dikê di nav wê xerabiyê de. Te ava dikê tê de. Te çê dikê. Karekî gelekî hêja ji te re çê dikê. Destpêkeke nû ji te re ava dikê. Destpêkeke nû. Û hezar şikir ji Xwedê re. Ya di vê dema dawî de em dibînin di nav gelê me yê Kurd de li her çar parçeyê Kurdistanê em em bala xwe didinê de tu nabînê yekîtiyek çêdibê, tu nabînê tiştekî xweş çêdibê, tu pê nahesê ino tev bûne yek, îda em nema dibêjin başûr û bakur û rojhilat û rojava, wexta ku em dibêjin em bi yekîtiyekê dibêjin. Em bi dilşahiyekê em dibêjin. Em bi geşbûnekê dibêjin. Xweda vî tiştê hanê wilo bi hêdî di nav me de çê dike û hîn yê berdewam bike û yê çê bike û yê ava bike. Di dawiyê de xwişk û birayê min, tiştê ku ez dixwazim ez bêjim, ev çîroka hanê, çîroka gelê Xweda, nabêje ku gelê Xwedan zordarî lê nehat kirin, lê hat kirin. Ev çîrok dibêje erê, zilmîtî li we hat kirin, zordariyeke gelekî mezin li we hat kirin. Lê dîsa jî çi dibêje? Dibêje ku di nav wê zordariya hanê de Xwedan ji gelê xwe re digot, ev ne gotina dawî ye. Ev ne dawiya we ye. Ev ne dawiya çîroka min bi we re ye. Ev ne dawiya gelê Xwedan e û Xweda vê gotinê îro ji me re jî dibêjî, Çiqas zilmîtî, çiqas xerabî, çiqas kesên derdora me, ew kesê ê ê kujer, el-qatil, ew kesê hanê ê ku dixwazin miletê derdora xwe wan bikujin, axa wan ji wan bistînin, navê wan ji wan bistînin, dîroka wan mehw bikin ser rûyê erdê, çiqas bixebitin li dijî me, Xweda dibêjî ew ne dawî ye. Destpêkek nû heye. Çîroka min bi we re xelas nabûye û xelas nabê û heke xelas bibê jî yê ne bi vî rengî xelas bibê. Dema ku xelas bibê em vê bawer dikin. Wê xelas bibê wexta ku em bêjin yekîtî hat, azadiya me hat, Xweda bi me re ye, Xweda em çêkirin, Xweda em ava kirin, Xweda wê wî welatê me li me vegerînê. Îro gelê me li kolanan disekinin, rûdinin, destê xwe datînin ber ber wecihê xwe û rûdinin welatê xwe tînin bîra xwe û digirîn û ban Xweda dikin ya Xwedan ma em ê çawa wan kilama bêjin ê ku me li welatê xwe digotin? Em ê çawa ya Xwedan ew şabûna ku di welatê xwe de me didît îro em ê li welatê xerîbiyê bibînin? Gelek ji me, gelek ji gelê me îro van gotinê hanê dibêjin. Lê Xweda dibêjî heger dayîk ji dev zaroka xwe bi şîr berdê û ji bîra bike ez ji dev te bernadim û ez te ji bîra nakim. Ev ne dawî ye, ez tiştekî ji bo te dikim. Ez ji bo te dixebitim, tiştekî ji siyasetê me sir ez ji bo te çêdikim. Xwedan vê dixwaze te di serê xwe kê. Gelek tişt di destê Xweda tê. Xweda ew e ê ku navê wî ew e ê ku dikare her tiştî rind bike. El-Qadir ala kul şey salih ev navê wî ye. Û her tiştê rind ew ê ji bo te bike. Û berê Xwedan gelek tişt ji bo te kirina û hîn dike û hîn yê bike. Xwedayê me hêja ye. Em li pê bisekinin û duaya xwe bikin, spasiya Xwedayê xwe bikin. Halleluya. Bavê me hêja, Xwedayê me Îsa Mesîh, em te pîroz dikin. Navê te Xwedan bilind dikin. Em te gelek gelek spas dikin. Destpêkê ji bo nameya te û ji bo ku ya Xwedan te ew Xwedayê dikarê her tiştê qenc bike. Em navê te pîroz dikin hey Xwedan. Tu zanê qîrîna gelê te ji ber çi ye û ji bo çi ye. Tu dizanê êşek çi ye. Tu dizanê derman jî çi ye ya Xwedan. Tu dizanê ya Xwedan ew kesê hanê ê ku li te dikin hewar ji ber ku navê wan ji we tê standin, welatê we, axa we, Dîroka wa ya Xwedan ji wan tê standin, tu dizanî qîrîna wan ji ber çi ye. Tu dizanî daxwaziya wan jî çi ye. Baweriya me bi te ye hey Xwedan, Xwedakî hêja yî, Xwedakî qenc î, Xwedayekî dadmend î, adil î, Xwedayekî zilmê tu carî qebûl nakî. Xwedayekî nahêlî ku heqê ti însanî winda bibe. Tu gelê xwe ti carî ji bîr nakî. Bi vê hêviyê, bi vê baweriyê ya Xwedan em îro dilê xwe, fikrê xwe, gelê xwe, welatê xwe em dikin nav destê te yê pîroz de. Em ji te dixwazin ey Xwedayê me. Gote nehêlê bêdengiya te ji me re bibe xerabiyek. Lê ya Xwedan em fêm bikin bi kûrahî ew bêdengiya te tu ji bo me dixebitî. Tu karekî gelekî hêja û kûr tu ji bo me tu çêdike ey Xwedan. Destpêkeke nû tu ji me re tu ji me re amade dike ey Xwedan Îsa Mesîh. Bere ev hêviya me bê, bere ev baweriya me bê ey Xwedayê me. Hêviya me bi xwe nû bike. Bihêle ku hey Xwedan em pêşerojê bibînin wek ku wek ku tu dixwazî, wek ku tu ji me re çêdike hey Xwedayê me. Em bibînin welatê me ava bûye, em bibînin gelê me ava dibe hey Xwedan, em bibînin goya Xwedan em bi yekîtiyeke gelekî hêja û pîroz rojên xwe bi hev re derbas dikin hey Xwedan Îsa Mesîh. Em dua dikin hey Xwedayê me ku aştî, aştiya te ne a dinyayê, aştiya te di nav me de çê bibe ya Xwedan û geş bibe bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Îro ya Xwedan em li ber te sekinîne. Bi vê baweriyê, bi vê hêviyê hey Xwedan em welatê xwe dikin nav destê te de, em gelê xwe dikin nav destê te de û em te spas dikin. Ku tu karê xwe, viyana xwe, daxwaziya xwe di nav me de çêdikî bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Gelek spas ey Xwedan ku tu dengê zarokên xwe, qêrînê zarokê xwe tu dibîsî û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê ji aniha heya dawiya dinyayê. Nimeta Xwedan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezmanan û beşdariya Ruhê Pîroz bi me hemiya re bî û di jiyana me teva de bidomînî. Gelê Xwedan dibêjin.